Bi alîkariya Meclisa Reqa ya Sivîl metbexeke xwarinê di kampa Eyn Îsa de hat vekirin, ji bo ku xwarinê ji penaberên Reqayê re pêşkeş bike. Karûbarê metbexê û çêkirina xwarinê jinên kampê pê radibin û rojane xwarina 8000 kes tê çêkirin û li ser malbatên di kampê de tê belavkirin. Li gorî berpirsên kampê ku alîkariya ji wan re tê pêşkeşkirin pir kêm e û ew metbex beşek ji pirsgirêka xwarinê li kampê çareser dike û pircaran xêrxwazên herêmê dibin alîkar û tekez dikin ku ta niha ti saziyên navnetewî alîkariya wan nekiriye. Di vê metbexê de xwarinê ji nazihînê ê ku ji Reqê û dorûberê Reqê berî xwe dane muxeyemê Eyn Îsê, va metbexa jî em ji wan re teqdîm dikin wecbeke xwarinê, va wecbê xwarinê jî ji 8000 însan re teqdîm dibe. Va xwarina Meclis Reqa Medenî deam didêkê. Penaberên di kampê de ji Dengê Amerîka re diyar kirin ku xwarina li vê metbexê tê çêkirin rojane carek e û têra wan nake û pir caran zarokên wan birçî dimînin. Rûniştvanên kampê anîn ziman ku nûnerên saziyên mirovahî serdana wan dikin û ji bo alîkariyê navê wan dinifisînin, lê ta niha alîkarî ji bo wan nehatiye. نحن من سكان الرقة. Em ji xelkê Reqayê ne û em li Eyn Îsa penaberîn. Xizmet li vê kampê ne baş e. Xwarin tenê daneke û têra 7-8 hezar kes nake. Me piştgiriyeke bêtir wisa divê ji rêxistinên xemxor. Nan heye û av heye, lê tenê xwarin rojê daneke. Bi derfetên xwe yên kêm, Meclisa Reqa ya Sivîl hewl dide ku pêdiviyên penaberan bi cih bînin. Lê ji ber hejmara mezin gelek pêdiviyên jiyanê kêm dibin û bi hêviya alîkariya navnetewî û dawîbûna şerê li herêmê penaberên kampa Eyn Îsa di şert û mercên zor û zehmet de jiyan dikin. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, kampa Eyn Îsa.